Eger mirov bi Ewropa re bide ber hev bêguman li Ewropa medya hêzeke mezin e, rola medyayê jî pir cuda ye. Di nêrîna min de li Kurdistanê jî heta radeyekê azadî ji bo kar û barê medyayê heye. Lê tu dibêjî bi qasî ku tê xwestin rojnamegerên Kurd yan jî rojnamevanên Kurd ragihandina Kurdî ji wê demokrasiya ku heye, ji wê azadiya ku heye sûd werdigire gelo? Herêma Kurdistan xwedî serokek e ku girîngiyekî mezin dide rojnamegeriyê û azadiya rojnamegeriyê. Lê medyaya li Kurdistana Azad mixabin ew pozîsyona azadiyê ku dikarê di nav de bê ew bi xwe otosansûrê li ber xwe digire ji bo ku medyayekî azad pêk bêne. Bêguman medyayekî azad ê profesyonalîte, profesyonel ne di wê mana medyayekî azad a anarşîk e. Medyayekî azad bi berpirsiyarî ê ku pirsgirekên civata xwe bi kontrolkirina desthilatê bi awayekî zanyar, profesyonel, rexneyên avakar, pêşvekirina pêşketina civatê, heta nîşandana pirsgirekên li pêşiya desthilatê jî karê fonksiyonê xwe baştir pêk bînê. Mixabin gava ku ez li resimê Kurdistana Azad di warê medya de temaşe dikim, ez dibînim ku Carinan medya li vir xwe astengiyan li ber xwe pêk tênê, bi taybetî otosansur. Li Ewropa yan jî li welatên rojava gelo medya weke ku tê xwestin rola xwe pêk tîne? Ez em medyaya rojava her demê wek nimûne digirin. Belê, pêwîst e jî em weke nimûne werbigirin. Yanî medyaya pêşketî divê mirov nimûne bigire. Ne medyaya cî welatên cîranên me ku Na, yanî pêwîst e em medyaya Ewropayî wekî nimûne werbigirin kek Dilbixwîn ji ber ku medyaya Ewropayê ew medyaya ya ku pêşî li demokrasiya Ewropayê jî vekir. Baweriya Ewropiyan ya jî rojavayiyan bêhtir bi medyayê tê gelo? Bêhtir bi medyayê tê ez dikarim wisa jî destnîşan bikim ku ez li Swêdê dijîm. Li welatekî wekî Swêdê medya di navbeyna ne zêdetir di navbeyna sê rojan de dikarê hikûmetekê bixe, hikûmetekê ava bike. Ev yek tenê ne ji bo Swêdê jî derbas dibe. Gelek nimûneyê wê hene li Ingilistanê pozîsyona BBC, Li li Almanyayê pozîsyona Deutsche Welle, pozîsyona Frankfurter Allgemeine Zeitung, kovara Stern ya Spiegel, li Fransê Le Monde, France Presse û li gelek welatên Ewropayê ji xwe her welat Di rewşa xwe yê medyatîk de di pozîsyonekî wisa de ye ku medya alîkariya demokrasiya Çima di nava Kurdan de meselen çima di nava Kurdan de hêzeke weke Le Monde dernakeve? Yan jî Expressina Swêd yan jî çi zanim Der Spiegela Almanya meselen. Yanî sebebên sereke tunebûna profesyonalîtêt e yan jî îmkanên madî ne? Nizanim yan jî piştgiriyeke bi awayekî din e, sebeb çi ye gelo ew hêz dernakeve di nava Kurdan de? Kek Dilbixwîn berî demekê ez bi xwe di qenaetekî wisa de me ji Kurdistana Azad bigire, bêguman pozisyona Kurdistana Azad rewşekê didê Kurdistana Azad ku daxwazên mirov û hêviyên mirov jî ji Kurdistana Azad ji parçeyên din ên Kurdistanê zêdetir bin. Bêguman, belê. Niha Ez bi xwe di nav qenaet ez di qenaetekî wisa de me ger mirov rojnamegeriya Kurd neserketina wê bi vê yekê ve girê bidê ku kadroyên profesyonel ên Kurd ê ku rojnamevaniyeke serkeftî digarin pêk bênin tune ne, ev na neheqiyekî pir mezin li rojnamegeriya Kurd e. Kadirên pir serkeftî, medyatîk ên Kurd hene û dikarin bingehekî gelekî qayim, bingehekî gelekî bihêz ya medya Kurd pêk bînin. Ew kadirên rojnamegerî yên Kurd hene. Min berî hinekî destnîşan kir, diyasporayê tecrûbeyên gelek mezin dane tevgera Kurd di pir waran de. Her wiha di warê medya de. Îro gava ku tu li Ewropa temaşe dikî, li her welatên Ewropayê ez nimûneya Swêdê bidim ku ez li Swêdê dijim dîse, li Swêdê îro di rojnameyên herî mezin de, di televizyona Swêdê de, di radyoya Swêdê de rojnamevanên berz ên Kurd hene ku navê wan di tevayiya raya giştî ya Swêdî de tê naskirin. Du sala li ser hevdu xelata mezin a rojnamevaniya Swêdê yanî hevwelatiyên Swêdê ku bi eslê xwe Kurd bûn girtin. Zanyar Ademî girt û Mustafa Can ku xelata mezin a rojnamegeriyê li Swêdê wergirtin. Bêguman. Em dizanin em dizanin ku di BBC de rojnamevanên Kurd ê ku kar dikin hene. Em dizanin li Fransê hene. Bi van kadroyan kek tê li bixwîn. Bi van kadroyan Medyaya Kurdî xwe negihandiye wan kesan. Divê medyaya Kurdî xwe bigihînî van kesan. Medyaya Kurdî divê bi bi potansiyela xwe potansiyela kadroyî ya medyatîk ya Kurd heyî bi kar bênî ji bo serketina xwe. Ji bo ku ew bibine bingehek ji bo avakirina medyayekî profesyonaltir, bihêztir, kadroyên nû ên Kurd jî di vê çerçeveyê de ê medyatîk bêne gehaştin. Û ez bawer dikim, hêvî jî dikim ku em ê ber bi wir ve biçin. Tu li Sofya bûyî kek Cemal û te di rojnameya herî mezin ya Bulgarî de jî kar kir. Tu çima li wir nemayî, tu hatî Swêdê gelo? Kek Dilbixwîn, min di rojnama herî mezin ya Bulgarya de kar dikir. Rojnama hikûmeta Bulgarya bû, navê wê na Otečestven Front bû. Ez di pozisyonekî gelekî bihêz jî bûm li wê derê. Min di seksiyona agahdarî nûçeyên derve de min kar dikir. Belê, min berpirsiyariya Tirkiye û çendîn welatên Ereb û pirsa Kurd dikir tê de. Emrê min jî 24 sal bû wê demê. Emrekî pir xweş bûye ji bo rojnamevanekî çalak û aktîf. Rojnamegerî çalakbûnê dixwaze. Erê. Ev e. Erê ez 24 salî Wezîrên Bulgaran, elîta entelektuelî Bulgaran her şevan bi hev dû re bûn. Têkiliyê me yî pir germ hev û dû re hebûn. Sala 1988 de ji ber ku min di rojnameyekî wisa de hesas û xwedî tesîrekî gelekî giran li min kar dikir. Ez dixwazim wê yekê diyar bikim rojnama ku min lê kar dikir rojê du cara ji weşanê derdiket. Sibehî ji bo tevahiya Bulgarya rojname derdiket, êvaran tenê ji bo Sofya derdiket. Ji bo ku agahdariyên ku heta paşî nîvro jê hatine bikaribin servîsî raya giştî bikin. Min di wê rojnameyê de kar dikir, min meyza têkiliyên sîstemê, têkiliyên desthilatê a hebûnê ber bi têkçûnê ve diçin. Min dît ku metirsiyek li Bulgarya pêde dibe, sîstemê têk biçe, pêkanîna alternatîvekî yekerast li wir tune ye. Wê demê jî pir hevalên min ê ku li Ewropa Rojava bûn, kar dikirin hebûn. Di wê çerçeveyê de têkiliya min û hev dû re çêbû, gotin ku were Swêdê. Rojnamevanek çiqas çawa dikare serkeftî be? Mirov ji bo kîjan rojnamevanî dibêje ev kes serkeftî ye? Yan jî çi îşaret hene, çi merc hene ku rojnamevanek serkeftî be? Rojnamevan berî her tiştî kîjan rojnamevan dibêje wa rojnamevanek serkeftî ye? Belê. Kek Dilbixwîn, rojnamevanekî serketî divê di warê enformasyon de, di warê zanîna enformasyonê de ji hevwelatiyekî normal 10 cara zêdetir zanibê çi bûye. Bi kêmanî 10 cara divê di warê enformasyonê de dewlemend be. Ew nuqteyekî bingehîn a rojnamegeriyeke serkeftî bûne. Yek ji xalên herî girîng ê rojnamevaniyekî serkeftî nirxandinên objektîf, rasteqîn û kûr in. Bi gotinên kêm. Bi axaftina kêm, bi nivîsandinine kêm, bi bernameyekî nîv saetê dana zanyariyekî wisa berfereh ku ew temaşevanê ku temaşe bikê ser wê babetê bi destê xwe dênê ser wijdanê xwe bêjê min gelek ji vê bernameyê min gelek aga ez dewlemend bûm bi vê bernameyê yan jî ji radyoyê bernameke bû aga. Kurd çiqas gihîştine vê yekê tu dibêjî? Ez bawer dikim di nav Kurdan de rojnamevanên Hêja rojnamevanên serketî di van babetan de hene kek bixwîn. Ez di rojnamevaniya Tirkiyê. Te mirov ew rojnamevaniya ku teqîb dike herî zêde wê rojnamevaniyê nas dike. Ya Tirkiyê, ya Bulgariyê, ya Swêdê, ya Kurdî ez herî baş nas dikim. Mesela li Swêdê sê çar rojnamevanî pir serkeftî hene. Yek ji wan navê wî Kogê Berström e. Tenê jî Kogê jê re dibêjin. Zilameke gava ku nirxandinekê dike, serokwezîr jî lê guhdarî dike, beqalek jî lê guhdarî dike, paqijkerek jî lê guhdarî dike. Berî çend roja min li programekê temaşe dikir, çendîn wezîr li wir bûn, ew hat ku Bernameyê pêşkêş bike gelek milet li wir bûn rabûn ji wî re li çepika xistin. Ne ji wezîran re. Ev yek wê diyar dike ku di avakirina raya giştî de tesîra rojnamevanan dikare çiqas mezin be. 21 sal li Swêdê yî. Belê 21 sal. Temeneke emreke 21 neh dike. Na. Îmkan hebe hez dikî biçî welat bijî. Pir. Ji ber ku ez gelek kesan dibînim dibêjin êdî ev der bûye yanî welatekî Ewropa bûye welatê me yê duyemîn zarokê me li vê derê çêbûne. Îmkan hebe jî êdî em nikarin vegerin welat li welat bi cih bibin. Ez wisa nafikirim. Tu wisa nafikirî? Ez dilê min li welatê min e, li bajarê min e. Yanî di îmkana herî biçûk de ez dixwazim herim li Kurdistanê Her vî karî bikî kek Belê. Her weke rojnamevan kar bikî. Belê, belê. Rojnamegerî yanî ez bi rojnamegeriyê dijim wekî gava ku ez bernameyekê dirust dikim wekî ku ez pê re dijim yanî wekî Rojnamegerî ez dibêjim belkî zêdetir hezkirine jî. Mümkün e çê dibe. Yani gerek wekî evînek. Evîn. Tu gerek pir jî hez bikî ne weke karekî din karmend bî ne diçî hey saetan kar dikî vedigerî mal westa dibî tu bî uf ev çi bû ez westa bûm. Rojnamegerî ne wisa ye. Na. Tu westa nabî tê de. Na ez qet nawest. Yani çi qas tê de.